Li kampa Qoştepa ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê 21 xwendevanên serkeftî hejmarek mamoste li dibistana Qamişlo ya Navendî hatin xelatkirin. Bi beşdariyeke berfireh ji ber pirs û şandên dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku rêveberiya kampa Qoştepa dike, hin rêxistinên navdewletî wek Dosaw Antersos, şanda rêxistina kampa Qoştepa ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û mamoste û malbatên xwendevanan ji bo guhdaneke bêhtir bi xwendinê li kampê roja sêşemê 12 Sibata 2019 rêveberiya dibistana Qamişlo bi hemahangî gel xwecehiya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava 21 xwendevanên dibistana Qamişlo ya Navendî ku pileyên yekem, duwem û siyem bi dest ve anîne, hejmara wan ya giştî 145 şagird e. Serbarî 15 mamosteyan xelat kirin. Wek dizanin xwendin pêşeroja hemû miletaya. û bi navê rêveberiya dibistana Qamişlo em bi xêrhatina çi kesekî li vê derê bejdar dikin. Berî ku çalakî dest pê bike, wekû rêzgirtinê ji her çalakî û karekî rewşenbîrî Kurdî re. Di destpêkê de bîstikek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê li pêşiya wan Barzaniyê Nemir û Idrîsê Herdemsag hata rawestandin. Di belavkirina bawername û xelatên serkeftina xwendekar û mamosteyan de nûnerên hizbî, sivîl, rêxistinên navdewletî û nûnerên malbatên xwendevanan hin mamosteyan jî beşdarî kir. Seqayeke kêfxweşiyê di nav xwendevanan de û li nava dibistanê hat encamdan. Her wiha hin stran û helbest jî derbarê pêwistiya xwendin û zanyariyê ji aliyê hejmarek xwendekaran ve hatin pêşkêşkirin. Xelatkirina xwendevan û mamosteyan bû cihê kêfxweşî û şahiyê li ba hemî beşdarên wê ahengê wekû hin xwendekarên serkeftî dibêjin ew xelata mandîbûna wan û xwendina kûkirina şêraniyeke wê ya taybet heye. Wekû her du xwendekarên keç Lava Abdûcelîl du birayên wê jî ku pileyên yekem bi dest ve anîne. Sîd Rahmet Şerîf ku pileya siyem li ser dibistanê bi dest ve aniye didin xuyanî. قالك كيف خوشم قايرهم بلاي كيستنديا والحمد لله وشكش خدير راحة مو فضل خدير بو يعني واستعاد من فتعالى وقت اللي مدعمن وأزقلك سباسيا مدرسة خدكم ومديري خوا أزقلك كيف خوش مزهات ما خلات كرن إن شاء الله سركفتيش حمو كاراكي خب تعبني دكهي أرمانجا خوا Di dawiya ahengê de rêveberê dibistana Qamişlo ya Navendî Mêrîvan Haco ji aliyê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava ve li kampa Qoştepe bi wêneyeke Serok Mesûd Barzanî xelat kirin. Çalakiya xelatkirina xwendevan û mamosteyên dibistana Qamişlo ya Navendî ya werzê yekem bi dîlanekê ji aliyê mamoste û xwendekaran ve û kêfxweşiya xwe tê de dan xuyanî bi dawî hat. Li hêviyên xwendekarên ku tu pile di vî werzî de bi dest ve nanîne malbatên wan bi wergirtina xelatê û serkeftina zarokên wan di werzê duwem de bi dawî nehatin. Wirkaberî li kampa Qoştepe li ser pêşketina xwendinê û hildana asla xwendekaran wirkaberiya wan bi van çalakiyan dê her berdewam be. Ji kampa Qoştepe, Ali Omar.